Xwepeşandanên dijî bazirganiya bi İsraîlê re li serenserê Tirkiyeyê didomin. Partiyên opozisyonê bi vîdeoyan ser medya civakî vê bazirganiyê şermezar dikin û Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan tawanbar dikin. Xwepeşandan pêk tên tevî ku ji marên fermî nîşan didin ku bazirganiya du alîya bi 7 milyar dolarî daketiye nêzî sıfrê. Ji dema ku Erdoğan di Gulanê de ambargoya bazirganiyê ragihandiye ve lê şîrovekar dibêjin ku bazirganî ji hêla aliyên sêyan ve tê berdewam kirin. Divê em zanibin ku hinek ji vê bazirganiyê ew ê bi her awayî û taybetî bi rêya welatê sêyem bidûme. Loma em çaverê nakin ku tevahiya bazirganiya navbera wan her du welatan de raweste. Wekmînak Rojnameya Türk Evrenselê ragihand ku rêjeya derfirotina kompanyên Tirkiyê ji İsraîlê re wek sıfır hatiye tomar kirin. Lê derfirotina wan ya ji herêmên Filîstîniyan re ji 7,000 zêde bûne. Medya İsraîlê jî eşkere kir ku yek ji mezintirîn kompanyên bazirganî yên Tirkiye şirîkê piçûk yê kompanyeke enerjiyê ye ku hewcedariyên artêşa İsraîlê peyda dike. Kompanya zorlû paşê ragihandibû ku ew ji bazara İsraîlê vedikişe. Şîrovekar dibêjin ku bazirganiya berdewam eşkere dike ku ji bo Partiya Erdoğan AKP pir dijwar e ku ambargoyê bi temamî pêkbîne. Di navbera karsaz û siyasiyên AKP û karsazên İsraîlê de gelek têkiliyên aborî yên xurt û nêz hene. Dibe ev jî bibe sedema ku ev helwesta durûtî bidûme. Lê ambargoya Tirkiye dest bi bandorê kiriye li gor medya İsraîlê sedema zêdebûna bohayên fêkî û keskatiyan jî ev ambargoyê ku ji Tirkiyeyê de hatin kirîn. Ambargo kar diket. Rastî hene tişt li ser welatên Sîyon û her wesa tişt li ser desthilatdariya Filistînê jî piriya bazirganiyê ve giheta İsraîlê. Lê dîsa jî di bazirganiyê de kêmbîneka berçav heye. Serokê Desthilatdariya Filîstînê Mahmud Abbas ji ber helbesta wî ya dijî İsraîlê pêsneyê Erdoğan da di serdana xwe ya Tirkiyeyê. Lê partiyên İslamî yên konservatîv yên Türk jî armançkirina alîgirên Erdoğan didomînin bi balkişandina ser bazirganiya berdewam ya Tirkiye bi İsraîlê re. Şîrovekar hişyar dikin ku Serok Erdoğan dibe ku berdêlek giran bide. Duwarê hilbijartinan da ger em ji anketan yan jî çavdêran bawer bikin helwesta ser İsraîlê sûdbexş bû bû kesê ku neyarê birêz Erdoğan e. Ji ber berdewamiya şerê İsraîlê ya dijî Hamasê xwepeşandanên li Tirkiyeyê dijî bazirganiya bi İsraîlê re pêkane bidomin. Şîrovekar jî dibêjin ku ev bazirganî wê ji bo xurtkirina AKP ya Erdoğan ti feydeyê neyne ku di anketan de li paş maye. Ji bo raportadorên Jones Özlem Yasak, Dengê Amerika.